Hevbengiya rêxistinên navnetewî mebestbûna edalet û mafê mirovan dikin, di berdewamiya dewleta Turk bi pêkanîna komkujiyên derheqê mirovan û komkujiyên şer li ser Kurdan şermezar dikin û daxwaz dikin ku binpêkirinên hatiye kirin bi belge were tomar û aşkerekirin û ji raya giştî re bê ragihandin û hesab ji kujeran were birin. Her wiha daxwaz ji Wezareta Derve ya Filistînê derbarê helwesta xwe ya bicihkirina Filistîniyan li Efrînê û daxuyaniyeke fermî derbixe dikin. Ne dûrî siyasetên koçberkirina gel û pêkanîna sûcê guhertina demografîk, dewleta Sûriyê li ser koçberên Efrînê dorpêçkirinê berdewam dike û bi taybet di şert û mercên zivistanê yên zehmet û nahêle sotemenî bikeve herêmê ji bo vîn û berxwedaniya gel li Şehba were şikandin. Û em radigihînin ku Efrîn gelê biyanî qebûl nake û yê ku dê bi hêza nefretê derkevin.